Nêzîkî 400 hunermendên tatûyan ji seranserî cîhanî beşdarî di pêşangeha Big London Tattoo Show kirin. Ev e nimayîşa nûêtirîn dîzayn û dahênanan di warê tatûyan de û derfeteke bo hindek kesan karekî hunerî li ser laşê xwe ji aliyê hunermendên wan yên xweştivî ve durist bikin. Kerîman dijiya gencatiya xwe de dest bi duristkirina tatûyan li ser leşê xwe kir ku tevaya leşê wê tatû ne. Ez wiha hest dikim min herdem dixwest bi vî awayî diyar bibim. Ev e ne tenê derbareyî tatûyan e. Ev e derbareyî min e. Ez hez dikim xwe wiha nîşanî cîhanê bidim. Di vê pêşangehê de Kerî çi tatûyên nî dananit ji ber ku çi cih di laşê wê de bû tatûyeka nî nemaye. Hunermend bi hişyarî ve karî li ser tabloya li ser leşî li ber dem xelkê di nav galeriyê de dikin. Hindek pitir ji 80 demijmêran li bin derziya nîgarkêşanê de dimînin û du rojê din bo xêz û dîzaynkirinê. Ez bawer dikim beşê herî zehmet ew e ku kesekî qayîl bike laşê xwe bike tatû. Me ji destan dest pê kir û pişt re sîng û lingan. Em yekê bi dawî tînin û dest bi nîgara duyem dikin. Nêzîkî nîveka hunermendan jin in. Edeta Kapseç bo dema 5 salan karî di vî warî de diket û bawer diket ev kare pitir piştgiriya jinan heye û li heman dem de dibêjitin derfet bo her kesekê jî heye. Mebesta min ew e ji ber ku hunera tatûyan nûêneratiya civaka temam dike, helsengandin ew e ku em hemî wek hevîn. Ez bawer dikim hesteke aramiyê heye dema jin kar dikin, lê di rastiyê de em hemû wek yekîn û cihê her kesekî heye û ev e tiştekî baş e. Ji ber zêdebûna xwesta xelkê bo duristkirina tatûyan peydakirina nîgarên nû zehmet e. Hunermendên tatûyan keftîne ber givaşa medya civakî bo belavkirina dîzaynên nû ku hander e bo sazkariya tatûyan. Simon Brown ji kompaniya Rich Tattoo dibêjitin her dem xelk dixwaze dîzaynên nûtir hebin. But I think more so these days, people want Ez bawer dikim xelk bêhtir tatûyên bê wêne dixwazin. Ew heman tiştên berê naxwazin. Ew dixwazin tatûyên xwe yên eslî nîşan bidin. Tevî ku piraniya vê pêşangehê derbareyê tatûyan e lê kesên seredana wê galeriyê dikin dikarin xweşiyê ji dîtina otomobîlên klasîkiyên Emrîkî û hindek cûrên niyariyên elektronî jî bibînin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.